Şengî û pengî hebû tunebû. Bizinek û du karikên wê hebûn. Rojekê bizin ji karikên xwe re dibêje: Ez ê herim derve biçêrim, bila şîr têkeve guhanê min û hûn jî karibin têr guhanê min bimijin. Lê heta ku ez werim, derî ji kesî re venekin. Dema ku ez vegerim, ez ê ji we re vê stranê bibêjim: Şenga min, penga min, diya we çûye zozanan, xwarine pelên kizwanan, şîrketiye guhanan, zûkin leskin werin danan. Piştî ku min ev stran ji we re got, wê demê hûn ê derî vekin. Baş e. Karik dibêjin: Baş e dayê. û bizin diçe. Tu nabêjî gurekî jî bi dizî guhdariya wan kiriye. Gur tê li derî dixe, şengî û pengê dibêjin: Ew kî ye? Gur dibêje: Ezim ez, diya we me. Şengî û pengê tên ber derî, dibin derî re li pencên gur mêze dikin û dibêjin: Na, tu ne diya me yî? Tu ji qesta wisa dikî? Tu kurî, em derî li te venakin. Diya me got, derî li kesî venekin. Gur dibêje: Diya we yeka çawa bû? Karik dibêjin: Diya me simûçkên wê hene. Diya me kuloçên wê hene. Diya me eniya wê beş e. Gur radibe diçe. Kurkekî bi pûr ji xwe re dibîne û davêje ser pişta xwe. Diçe ber cem, sabûneka spî dibîne û eniya xwe beş dike. Lingên xwe de arvan da dike û dîsa tê ber derî û dibêje: Derî vekin, ezim diya we. Karik dibêjin: Na, tu ne diya me yî? Dengê diya me ne wiha ye? Ji xwe tu strana diya me jî nisanî. Roja din gur baş guhdariya wan dike. Piştî ku bizin diçe çêreyê, gur xwe dîsa dike dilkê diya wan û tê derî dixe. Şengî û pengê dibêjin: Ew kî ye? Gur dengê xwe zirav dike û dest bi stranê dike: Şenga min, penga min, diya we çûye zozanan, xwarine pelên kizwanan, şîrketiye guhanan, zûkin leskin werin danan. Şengî û pengê bawer dikin ku ew diya wan e. Derî ve dikin ku wey, ev çi ye? Ev gur e. Gur wan dibe û diçe. Dibe êvar, bizin ji çêreyê tê malê ku çi bibîne? Mala wê giş tevlihev bûye û şengî û pengê jî xuya nakin. Bizin digirî û dibêje: Şenga min, penga min, hûn nikune. Lê tu deng ji derekî nayê. Bizin difikire û dibêje: Hebe nebe efkarê gur e. Bizin yekser diçe ser xaniyê gur û teperepê dike. Gur dibêje: Ew kî ye li ser xaniyê min teperepê dike? Firaq û kevçiyê min tije toz dike. Jina min hêvîr dike, kolora lavê min ji bîr dike. Bizin dibêje: Ezim ez, bizina zêrîn. Kê biriye şenga min? Kê biriye penga min? Were qal û cenga min. Gur dibêje: Min biriye şenga te, min biriye penga te, ez têm qal û cenga te. Gur û bizin li rasta mala gur dest bi şer dikin. Êrişê hev dikin, bizin bi ser dikeve. Dawî bizin diçe şengî û pengê ji destê gur rizgar dike. Şengî û pengê diçin hembêza diya xwe. Bizin wan maçî dike û bi hev re diçin mala xwe. Çîroka me çû diyaran, rehmet dide û bavê guhdaran.